Li Sine aheng û rêwresmên salvegera Tumara Cîhanî ya Hewramana Rojhelat li UNESCOyê birêve çûye. Duhî li ser Tumara Cîhanî ya Hewramana Rojhelat li UNESCOyê salek derbas bûye. Bi evê helkeftê jî aheng û guvend li mala Mestûr Erdelan li avahiya Xesrew Ava ya Sine birêve çûye. Sala borî dirust li 27 Tîrmehê Komîteya Mîratên Cîhanî ya Rêxistina UNESCOyê Heft cihên nû li cîhanê xistine di nava lîsta xwe ya mîratên cîhanî de. Yek ji wan jî Hewramana Text ya ser bi parêzgeha Sine ya Rojhilatê Kurdistanê ve bû. Sirûşt û çand û dîroka Hewramana Text wiha kiriye ku ew weke dewlemendiyeke cîhanî were naskirin. Ew beşa Hewramanê dikevîte Rojhilatê Kurdistanê bi ser her du parêzgehên ew ê Kurdistanê li gel Kirmaşanê û Sine dabeş bûye.